ji Kobanê hez dikim. Dema ku di derbasî her bajarekî dibe, ev nivîs li pêşiya te ye. Şaradariya geliya bajarê Kobanê û kampanya OSO ev xemla bedew ya Kurdî diyarî xelkê Kobanê dikin. Belê temaşevanên hêja çawa ku bi tîpên Kurdî bi ala kesk û sûr û zer ev nivîsa ez ji Kobanê hez dikim xemilandine, ev yeka jî bi destekeke mezin ji aliyê kampanya OSO her wiha proje jî ya şaradariya Kobanê bû. Niha bi me re yek ji xebatkarê kampanya OSO em ê bizanibin ka ev nivîs bi çi zehmetiyan çêkirine? Va proje belediyê bû. Me jî xwast hezkirina me ji miletê Kobanê re bû. Me dixwast em vê diyarî miletê Kobanê hezkirina Kobanê dênim ala kesk û sûr û zer. Me jî ti pere negirte ber hezkirina me miletê Kobanê em jî xelkê Kobanê me dixwast diyarî miletê Kobanê bikin. Em tiştê me vayî kirî me 10 roja da kirdik. Ber tiştê Kobanê hate qewmandin û cî şehîdan cê lehengan e. Yani em dê me tiştekî onî kirî pirî biçûk e yani. Dilê xwe da me bîna kir, hezkirina Kobanê me kir. Hezkirina vî miletî xwe me kir. Gelekî spasiya şaradariya Kobanê dikin ku ev daxwaza gel wesoza xwe pêkanî ji bo vê te çi dibêjî? Em dibên wek şaradariya Kobanê mesûzê dayî gelê xwe me pêkanî lê ma wek şaradarî me xwast em çêkir lê şerîket OSO ew bi vê re bû ema spas dikin destê wan saxivê. Em temen her însanekî ji Kobanê kanibe çi xizmete ji Kobanê re bike bi şaradariya xwe re alîkar be ji ber şaradarî a gele. û em ev destê xwe û destê gelê xwe em welatê xwe xweşik bikin, ew li bendê ti kesî jî nabînin, em ji qena roneyî re spas dikin, qeneyê roneyî her du bi me re ye. Qada ku bi sedan şehîd li vê derê çêbûn, di roja îro da jî navê hezkirina Kobanê bi rengên kesk û sûr û zer li vê derê tê xemlandin.